Gloka zemi. Ez deng û medor li devê bîrekê bi hev rene. Çemê ji me û wê de di husna zihabûnê de ye. Lê wek bihêvî be, dîsa bi dawa çiyê re biherike, rewa xwe parastiye. Gundekî biçûk ji me û wê de xuya ye. Xaniyên gund ji kevirên wê derdorê hatine lêkirin û piraniya xaniyan bi hev vene. Li ser xaniyê ewil gundorek xuyanî dibe. Şirika wek nikulekî xwar bûye, di bêkeriya wê gavê de bendewara şîliyê ye. Li paş gund li ser dareke tuyê hêlîna leglegekê heye. Li jêrî gund li rexê çemê ziha bûye hewqek heye. Di hewqê de darên mişmişan, tuyan, hinaran, hijîran û mêwên tirî hene. Li vî gundî kes nexuya ye. Hinekan beştên xaniyên wan ji xwe re birine û wexta mêweyên daran berhev kirine, guliyên wan şikandine. Xuyaya xwediyê gund ji ber zilmê û ji tirsa mirinê bi çolê ketine. Çavê wan dû wan maye. Li dereke din di xew û xewna veqetînê de ne. Ev gund, ev hewq û ev çem bi min negerîbin. Bêxwedî û bendewariya wan ji min ve xuya ye. Deng û medor bala min ji ser dîmenê gund dabûn alî, medor xweberda bû hundirê bîrê. Hîna xwe negihandibû binê bîrê, bi derbekê re wek hinek ji aliyê hundir ve deriyekî vekin, valahiyeke ku roniyê xwe jê berda hundirê bîrê, di dîwarê bîrê de vebû. Medor hew dîtibû ku hinekan ew kişand bûn hundirê wê roniyê. Ji vî dîmenî ketibûm xofê. Wexta ku min ev dîmen dîtibû, min şikiriya xwe anîbû ku ez ne di dewsa wî de me. Wek gelek mirovî, ez jî ji nezelaliyê hez nakim. Ne diyar bû bê ew kîne û ne diyar bû bê ew ê çi biqewime. Di nava wê roniyê de medor jî dikira biqutifiya. Ji min ve xuya bû û min didît bê çawa ditirse. Xwezî we jî dîtiba bê çawa ditirse. Mala bavê tirsê bişewite. Çi tîne serê mirov û çi tiştekî ecêb e. Ji nava roniyê jê pirsîn. Tu kî yî û çi dixwazî? Devê medor li hev geriyabû û bi zorê gotibû: Ez şopger im, şopê digerînim. Min daye pê hinek siwaran û şopa wan da ajom. Dikim ji tîna bikevim, loma min xwe berda binê bîrê. Min berdin, ez ê hinek av vexwim û bi rêya xwe veherim. Berdana te ne di destê me de ye. Qedera te ew ê çi derxe hemberî te, em jî pê nizanin. Halê min besî min e. Bihêrin, berî ku ew siwarana bi dûr kevin ez herim. Bi sebir be. Ka pêşî tu bersiva vê pirsê bide. Bi te wateya roniyê çi ye? Li gorî şerdan û mirovan wateya wê tê guhertin. Medor çi zanebû û çi xweş peyivî bû. Dixwest bandora bersiva xwe bîbe. Li nava roniyê dinerî. Ji nû ve dengekî jê pirsî: Ji bona te wateya wê çi ye? Ji bona min, roniya binê bîrê vê gavê tirs e, bindestî ye. Lê ya rûyê dinyayê hêviya jiyanê, hebûn, firehî, azadî û xweşî ye. Baş e, tu rastgoyî. Kal vira biner. Ev çi ye? Ji min ve nexuyabû bê çi ji medor dipirsîn. Piştî bêdengiyeke kurt medor got: Dişibe gulokekê. Erê gulok e. Hema guloka çi hin nizanim. Te pê derxist, ev gulok e. Guloka zemê ne. Medor bi vê bersiva wan vejiniqî bû û fikar gotibû: Guloka zemên? Ji dêvla bersivê bide wî deng tiştekî din got: Qewlê me heye. Tu yê destê xwe bavêjî tayê wê û bikişînî. Tu yê tayê gulokê verşînî. Tu û şansa xwe. Ji te re çi derkeve, em ê wê bi te bikin. Bihêlin ez bi rêya xwe veherim. Çi heqê wel min e? Heq. Heq jî gotineke giran e. Çawa te got wateya roniyê li gorî şerdan û mirovan tê guhertin? Wateya heqiyê jî li gorî rewşê û mirovan tê guhertin. Heq yek, dirêj neke,
heger ku tu naxwazî bi vî pîzotê agir werî daxkirin li pêvê guhdar bike. Medor ji tirsa ricîfî û kêlîkekê devê wî nema geriya. Agir ji dûr ve tîna xwe dida wî. Tew ku bilaşê wî ve bizeliqiya, kî zane bê ew ê çi baniya serê wî. Ji tirsa agir re got, temam, ka ez ê ji ku ve bi tayê guloka zemên bigrim û bikişînim. Yekî serê ta da destê Medor û jê re got, ji vira ve pê bigire û bikişîne, bila tayê gulokê verşe, tu û şansa xwe. Girêk were li ser tiştên xweş bisekine, ew ê xweşî bibe parete. Na, heger girêk li ser tiştên nexweş bisekine, wey li halê te. Medor bi tayê guloka zemên girtibû û dikişan. Bi verşandina guloka zemên re rûyê jiyana berê û rûyê mirovahiyê yê nexweş xwe rê me dida. Me didît bêberê çiqas xwîn rijiyaye. Li ser ked û hêviyên hinekan, hinekên din rûniştine. Dûre, hinekên din jî hatine ew hinekan ji holê rakirine. Wisa xuya dikir ku ji vê dinyayê rehetî ne ji xurtan re ne jî ji qesan re tune ye. Xurt bi wê tirsa hergav dikare desthilatdariya xwe wenda bike, qels jî bi wê êşa wendakirinê di nava guloka zemên de nerehet bûn. Li qelsên ji qetlê difilîtîn, li hev civîna wan, li hev pirsîna wan, alîhevkirina wan, zimanê wan, çanda wan, muzîka wan û şahiyên wan dihat qedexekirin. Tê digihîştim ku guloka zemên dîrok bû. Ji guloka zemên jî xuya bû, dîrok neheqî, xemgînî û hovî bû. Xuyangan ez difikirandim, lê vê gavê min dixwest Medor bişopînim û tiştên ku bi tayê guloka zemên re dibihîrin bibînim. Bi tayê dikişiya re gelek qewmên dihatin pêşavên min. Meydanên şer, welatên wêrankirî, evînên lehengan, wêrek û newêrekên bi heman axê nixumandî li pey hev xuyanî dibûn. Derbasbûna xuyangê sis bûbû û welatekî hebûn û xweşiyê de li ber çavên min xuyanî bûbû. Ji vê xuyangê jiyaneke tam û pergalek li gorî dilên mirovan li pêş çavên min bû. Kes ne muhtacî kesî bûn, kesî neheqîl kesî nedikirin, her kes bi tiştekî dile bikîn, dixebitîn, jîhatî bûn, bextewar bûn, di şahiyê de bûn. Bi Medor re dilê min jî bijiya wî jiyana wî welatî. Dûre heman serboriya bi êş diqewimî. Min jî wek Medor nedixwest wê serboriya zilm jê diherikî bibînim. Wek hebûna min bi darê zorê û qetlê ji destê min bigirin pê diêşiyam. Mirov çawa ew qasî hov bû. Hinek kesên ji wan xurtir çav berdan hebûna wan, digirtin ser wan, qetlek û zilmek nayê gotin dikirin. Çavnebarî û çavsoriya ji xurtiyê dihat, dinya bi ser serê wan de xera dikir. Vî welatê wek bihiştê, wan mirovên wek milyaketan û wê pergala mirov hez bi dervekê re, bi êrişekê re tune dibûn. Bi hemû hebûnên xwe di nava gulokên zemên de wenda dibûn û li dewsa wan hinekên din bi cih dibûn. Qesasên wan dibûn xwediyê hebûn, bermahî û welatê wan. Ji xwe re difikirîm ku şansa Medor hebû, girêka tayê guloka zemên li cihê çavsorî lê hebû nealiqî bû. Ew ê çi bihata serê wî, hew wan kesên di hundirê bîrê de bûn zanîbûn. Tayê guloka zemên serî li min gêş kirbû. Xemgînî berdabû dilê min. Hindik mabû ku jiyanê li pêş çavên min reş bike. Girêka tayê zemên tê lê gundekî asê dimîne. Ava zelal ya ji çemê bi dawa qîşan re diherike, ji savê dibiriqe. Keriyê pez tên ser vê avê. Bêrîvanek xuyanî dibe. Satla wê di piyê wê de ye dihere bêriyê. Ev bêrîvan bermaliya Medor e. Medor li nav pezê di hefşok de li benda wê ye. Wexta dibîne bêrîvana wî tê, ji kêfa re çoyê xwe li pozikê sola xwe dixe û dûre bi kûçikê xwe bazin şa dibe. Ji wê de çend swarî xuyanî dibin û ber bi bermaliya Medor ve tên.
Tişta guloka zemin de dikavme ve gave ilvi gündî jî dikavme. Ji ber vê me dor ji derketiye şopê dajo. Şopa neheqiye û zilmê wî li dû xwe digerîne. Dengê bermaliya wî ji guhê wî dernakeve. Deng dîmenên guloka zemên û me dor min gelekî diwestînin. Radibim wan li devê wê bîrê dihêlim û têm xwe digihînim we.